Nivîzgeha siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya siyasî ya mehane di nehê meha 12 sala 2017 belav kir. û tê de hatiye ku piştî Kongera Rêya 2 opozisyona Sûriye bi yek dengê tevlî Kongera Cinêv 8 bû û ta niha kar û xebata welatên navdewletî berdewam e da ku Kongera Cinêv 8 pêk were. û bi taybet piştî riştkirina cîhanî li ser dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. Lê rejîma Esed di biryara xwe ya çareseriya leşgerî de berdewam e. Bê ku guh li çareseriya siyasî bike. û ji destpêka Şûreşa Sûriye û ta niha bi taybet piştî destêwerdana Rûsya û Îranê bû Sûriyê, rejîma Esed bi çareseriya leşkerî re bû. Lê wek diyar ku niha rejîma Esed rastî fişaran tê da ku bi karê danûstandinan di Cinêv 8 de bike. Ji bo çareyekê ji krîza Sûriyê re were dîtin. Nivîzgeha siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe de amaja bi wê yekê kiriye ku Kongera Cinêv 8 nagihê ti encamekê tê de çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re were dîtin. Ji ber ku welatê piştevan ji rejîmê re her piştevane di berdewamkirina şer li Sûriyê û dixwaze Cinêv 8 bi ser nekeve da ku Kongera Diyaloga Niştimanî li Sûd jî bi ser bikeve. Derbarê helwestên Tirkiyeyê di raporta nivîzgeha siyasî de hatiye ku hikûmeta Tirkiyê hewl dide peywendiyên xwe bi Rûsya û hin welatên Erebî re baş bike. Her wiha bi hikûmeta Sûriyê re bi mebesta destêwerdan bû bajarên Kurdî û ew yek eşkere dibe di topbarankirina Tirkiyê bû Efrînê ku ew yek cihê narazîbûn û şermezariyê ye. û li ser rewşa Herêma Kurdistanê di raporta siyasî de hatiye ku hikûmeta Iraqê li xwe vedigere ku dixwast Herêma Kurdistanê dabaş bike lê ew yek pêk nehat. û hikûmeta Iraqê neserkeftin di piştevaniya welatên bihêz wek Amerîka destxwe anî. û tişta herî balkêş daxuyaniyên Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî ku ragihand û got tu kes nikare encamên giştpirsiya Kurdistanê tune bike. û ew yek dibe cihê vîna gelan li ser rêbaza Barzanîyê nemir da ku projeya Netewî Kurdistanê bi cih bibe. Di dawiya raporta xwe de nivîzgeha siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê amaje pê kir ku Partiya Yekîtiya Demokratîk peyê de tevî ku gelek pêşateyên girîng her li ser kiryarên xwe di warê siyasî de berdewam e ku berovajiya berjewendiya rewşa Sûrî bi giştî û bi taybet rewşa Kurdî ye.